Silav hevalno, ez ê vê vîdeoyê de Rezayiyê ango Urmiye şanî we dim. Vê mizgeftê de tunêlin hene diçine nava bajêr. Xwahr bo. 10 nefer nav gundan nav kuçe kolanan digeriyan. Dêra Ermeniya. Ew aşiq Dervîş e. Sîlehên heyama Soyveta. Niha ez ê li mizgewta Mescidê Camê me. Li pişt min hûn dibînin. Hundirê wê digerim niha. Ka werin em bi hev re hene hundirû ma çawa ye. Xwahr bûye qolonê wê. Hûn dibînin çilo xwahr bûye. Bawer ke wista hevê de bi qubala girtina ew li xwar bû. Derê xirabî edilandine. Di vê mizgeftê de tunêlin hene diçine nava bajêr. Çend mehela ve girêdayî ne ev tunêl. Derê wê li vir e ji vir diçin. Nîvê mizgeftê de ye. Derveyê mescîdê camî jî vî rengî ye. Ev der jî bazara Urmiya qedîmî ye. Li vir cal û baharata difiroşin. Ev aliyê aliyê baharat û tiştê wilo ye. Li vî alî jî cil û berg tiştê wilo difiroşin. Ev alî jî kêr û das tiştê wilo difiroşin. Pençer. Ev alî jî bazara Merşa ye. Titinfiroş. Ev jî muzeya Rezayî, muzeya Urmî ye. Niha em ê hundirê wê gerin. Ev der jî hundirê muzeya Rezayî, muzeya Urmî ye. Qurana destnivîsî. Sedsala sêzdehan maye. Kalîgrafiye. Li vir jî çend amûrên çandinî em dibînin, dasa, şûrik û gêsin û halet. Li vir jî genim gêre dikin, zemanê berê halo bû, sêgohka. Li vir jî genim serat dikin, bêjing dikin bi cil û bergên herêmî. Kilîsayê di van yê Ermeniyan bû. Ev wextê ke Ermenî Tirkiyê de Împeratorî Osmanî zor digat wan, ewan derdikir, ewan hatin Urmiyê de diçûn. Wextê hatin wesaîlê xwe digel xwe dihînandin. Çeke yekî diwan çînî ew tu naqusana ne. Ew tu naqusana ne lêre mana. Ez şahid Eramanî yê kilîsayê divanê bû. Ewa dest dest min mozê de mana. Wextê Ermenî ji ber Osmaniya reviyane hatine vir, ev ji dêrê Wanê bi xwe re anîne vir, niha li Muzeya Urmiye. Xaltîkên me dew dikeyînin, nivîşkê çêdikin. Cilên şer heyama Sefeviyan. Ev jî sîrkût û dankût. Ev jî cirn e ango mêkût tê de dan dikutin. Ev jî misîne heyama berê misînê sifir. Li vir jî şevbihêrkên heyama berê em dibînin. Eva dergûşeka heyî dî weke dergûşa min. Ev jî tîrik û qelûn in. Navê te berêz çi ye? Zeynî. Heval Zeynî êne Cilûbergê yê Ustanê Urmiyê lê damezrandiye. Cilûbergê ewanê qanbêjê Tirkan navê wan Aşiqî ye. Aşiq Hozan. Aşiq dibêjin. Ew Aşiq Derwîş e, qanbêjekî merûfê Tirkan e, Tirkê Azerî. Ew ji Aşiq Yûsif e. Cilûbergê wan ev cure ye, ev wisa ye. Aşiq Yûsif sazê Tirkî Azerî lê dixwand ema bi xwe Ermenî ye. Ermenî ye. Ermenî ye. Hemçinan ke nav Kurdanê ji Kurdanê Tirkiye xanbêjekî taybet heye bi nav Aram Tîgran. Aram Tîgran. Aram Tîgran? Aram Tîgran belê. Erê. Ema Bi Kurdî kilama dibêje. Kurdî dibêje gelekî ji xweş. Belê. Çend libasê cilûbergê Tirkî dîsan me heye. Em lêre sê libasê Kurdî me hene. Libasê Kurdî yê mirov yê piyavê Kurdê Soranî. Erê Kurdê Soran. Menteqeyê Mahabat û Bûkan û Şino Bi hemçinî jinên Soranî, menteqeyê Mahabat û Bokan û Şino ve jinên Kurdî, cilûbergên Kurdî yê menteqa Makuyê, eşîrê Celalî. Belê. Menteqa Makuyê, Kurdên Makuyê digel Kurdên Tirkiya nêzîk in, hem zimanê wan hem libasê wan. Erê yek eşîr in. Mintiqa Geliyê Zîlan Celalî hene. Be sê nimûne lêre men elbette em dixwazin libasê kurdî ve mexsûsen libasê ermenî û aşûriyaniş em lêre bênin danîn ez bi xwe ve sewan şûr dikim. Înşallah ew jî çê bibê. Belê. Ve lêre vîtrîneke saz û dihol û zurna û tûzelewê bilûrê ke pêş eve ke berq elektrîsîte bêt nav miletê. Milet bi ew cure şayê xwe dike, bi saz û dihol û def. Niha kuler hemû dîjîtal û org bûye. Berê xweştir bû. Belê, lêre darekî, darek heye, darê tû e, tûyê, tûyê reş. Tû reş, Ev dare berê xwe bike mêzê pey. Bizmar e. Bizmar in. Bizmar çi ye? Ev e darekî nezdî ye. Cemaet diçû lalê dorê. Erê. Her kesek niyetek, hacetek dikir, sê bizmar ser dorê dido. Belê, mirazê xwe. Belê, meselen bêjî lava mirazê min ew e ke meselen jin bênim. Ya meselen biçime danişgahê, unîversîteyê dersê bixînim. Belê. Sê bizmar lê da, eger ev bizmar her sêk çûbana nav darê digot aha îşa min, şola min çêdibît. Eger ne bizmar xwar biba digot mesela Çê nabê. Ev eqîdeyek bû hala. Erê, mirazê hineka çê nebûye xwar bûye. Belê, ekseren mirazê wan çê nebûye belê. Erê. Ve lêre erûsekek heye, nizanim zimanê ku erûse çi dibêjin. Tirkî dibêjin Tirkî Azerbaycanî çomse celin, çomse celin. Kurdisî dibêjin bûka baran. Bûka baranê. Bûka baran. Eva ye resmekî resmekî qedîmî ye. Wextî baran kêm dihat, baran nedibarî, cemaet mexsûsen piçûk. 10 nefer nav gundan nav koça kolanan digeriyan vê erûsekê destê xwe de digeriyan şi'r û awaz û gotin digotin. Ji bo ku baran were. Xudayê dixwastin şev baran bê. Dibêjin jî eger ew resme me'mûlan wext îcra dibû baran jî dihat. Çun eqîde û niyetê cemaetê sade bû, baş bû, sadiq û durust bû. Spas mala te ava. Ya bu resimde bir dakika. Şimdi çek. Ji radyoyê kevin. Li vir jî amûrên sînema û fotografiyê yê heyama berê em dibînin. Ev jî cilê Qereq Papax yek eşîra Azeriya ye. Ev merş jî bi dest çêkirine, şuxulê dest e. Ev jî sîlehên heyama Sovyet e. Ev Almanî ye. Amerîkî. Ev jî dêra Ermeniya sala 1927 ava kirine. Jêre dibe dêra Meryem lê girtiye. Ev jî dêreke dî ye. Siûda min îro her du dêr jî girtîne ya. Muzeya Urmiye ev jî yeke dî ye li vir. Em herin hundirê wê mêzênin. Ev jî nava muzeya dî ye. Dîsa kitêbên destnivîsî. Heyama Kacariya. Sedsala heftan. Jê heyama Sasaniyan. Milenyuma yekemîn. Milenyuma duyemîn. Kasî serê telîkî ye. Li vir mêzênin. Milenyuma sêyemîn. Ne nivîsandine lev xençerê kurdî ne. Qelemdankê heyama Qacariyan.